نقف اليوم أمامكم في لحظة تاريخية نطوي فيها صفحة. ام ایرو د کێریکێکە دیرۆکی دا لە پێشبەری وەنە. ام ڕووپەلێکە گرنگ ji dîroka Sûriyê dinoxumînin û dest bi vekirina rûpeleke nû dikin ku sernavê wê aştî, aramî û avakirina welat e. Ji dema damezrandina Hêzên Sûriya Demokratîk ve şervanên wê di yek ji qonaxên herî dijwar ên ku Sûriyê tê re derbas bûye, berpirsyariyekê mezin hildan ser milên xwe. من حكم البعث أولا ومن إرهاب داعش لاحقا. Wan gelek bajar û bajarokên Sûriyê pêşî ji desthilata Baasê û paşê jî ji terora Daişê rizgar kirin. Di van şeran de me hezaran şehîd dan û şervanên me yên jin û mêr tiştê herî bi nirxê xwe ji bo paşerojeke ewle ji bo zarokên Sûriyê pêşkêş kirin. Îro şert û merjhatine guhertin û welat ketiye qonaxekê nû ku sernavê wê aştî û beşdarbûna di avakirina Sûriyê ya nû de ye. فبعد الاتفاق مع رئيس الشرع واستكمال عمليات دمج قواتنا. Piştî lehevkirina bi serok şerare û temamkirina pêvajoyên yekxistina hêzên me di nav lîwayên artêşa Sûriyê de. نعلن اليوم انتهاء مهمة قوات سوريا. Em îro bi dawîbûna erkê Hêzên Sûriya Demokratîk yadigihînin û bi hemû berpirsyariyê ragihandina hilweşandina wê wek hêzeke serbixwe ya leşkerî dikin. Belkî ji bo ku rojek were ku Sûrî pêwîstiya wan bi şer nemîne, şer kirin. وسنحتفظ بتضحياتهم في وجداننا لأنهم Em ê bîranîna şehîdên xwe bi zindî hilgirin û em ê qurbaniyên wan di wîjîtanê xwe de biparêzin. Ji ber ku wan ji bo tenê şer nekir. نريد أن يكون هذا اليوم Em dixwazin ev roj bibe destpêka derbasbûnekê rastexîn ji qadên şer ber bi qadên avakirinê ve. ومن زمن السلاح إلى زمن السلام. Ji serdema çekan ber bi serdema aştiyê ve û ji qonaxa parastina Sûriyê ber bi qonaxa avakirina Sûriyê ve. حق التعليم باللغة الكردية هو أحد أهم الحقوق. Mafê perwerdeya bi zimanê Kurdî yek ji mafên herî girîng e ku gelê me yê Kurd bi dehên salan e hew jê re dide. Birêz Serok di çendîn helkeftan de parastina vî mafî ragihandibû. Her wiha me ji Cenabê Serok helwesteke vekirî derbarê mafê perwerdeya bi zimanê zikmakî û pêşxistina biryara ku îro derketiye di paşerojê de xwest. سنعمل على تنفيذ هذا القرار في العام الحالي. Em ê îsal li ser jî bicîkirina vê biryarê bixebitin da ku em bikaribin di paşerojê de li ser ava bikin. Destûrê bidin min ku ez bi zimanê xwe yê zikmakî, bi zimanê Kurdî jî biaxivim. سوريا كلهم دخازن أوابك. سوريا كجبوت هوائي جر وبيك هاتين و جعلات كرد سوريان واشوري تركمن. سوريا كيكوي وأولاد وين مفروض متى حمو همولاتين و بباريزة وبيش روجا كباشتر جنفش النورا بيكبينه. أنفسها شهيدين خان بمنطاري ببيرتين رهبار وقال خان بالإصداري سلام وسباشكو. وشكرا لكم.